Belê, berberiya wê gund navê partiyê wê çi bû, di navbera kê de bû, kujan malbata, kujan eşîrê de bû, dikarê wê bêjî mesela? Erê berberiya me em û. Hûn kî bûn, êdî kî bûn, navê we çi bû mesela, navê eşîreta we, navê benda we çi bû mesela? Benda me, benda me mala nesebê başqe bûn, guhişka digotin wana. Erê. Û kê wana jî kê başqe bûn, ew jî bavik bû, ew jî başqe bûn, em berberê hevdu bûn. Çend sala dewam kir ev berberiya we? Berberiya me li ser milka bû. Erê çend sala dewam kir? Û dewam kir heta îro jî dewam dike. Di vê berberê de înşallah kes nehatibe kuştin de ama hin hatine kuştin yanî. Vê ca rabû ber wexta berberiyê. Erê. Vê ca ke gilî li hev dû dikirin hero mehkeme bûn hero filan bûn ez te bêjim û berberiya dinyayê bû. Me wî çaxî vê ca ke Hevdu hat kuştin, mêr hatin kuştin û falan bûn. Çend mesela însanê hatin kuştin çêbûn di vê berberiyê de? Însan hatine kuştin yanî? Erê babo hatin kuştin. Çend mesela têne bîra te yanî çend însan hatine kuştin? Ana hema birê min hat kuştin, layê layê apê min mesela hat kuştin, ez te bêjim êwa hatin kuştin. Yekî wana me yekî wana me girt ha wilo me bê mane got got ev qesas e. Qesase yanî ê me ye. Bêdî ka hewle şirka hestinî danîn ser yekê esker li vê derê li ser şirkê rûniştîbû yek li vê derê û bi û bi bi dara dibelişîne heta rehcê çû. Mir yanî? Mir yanî? Ha zilam bû. Erê min got ma mir yanî mirî. Erê erê rehcê çû ez te dibêjim. He yanî reh rast e. Erê. Ê çend tehmînê çend însan hatine kuştin di vê berberiyê de? Gelek hatin kuştin geşter bêjim. Ê çûn seferberlikê ê hatin kuştin. Na na ê got berberiyê de hevdu kuştin bêjim. Ê berberiyê de ev ê berberiyê de hema çar zilamê me hatine kuştin niha ka hel tirbê wan qesra ne Heciyê Nesebê hatî kuştin Ebdê hatî kuştin ez te bêjim mesela Osman lo Skender hatî kuştin mesela Mûsa hatî kuştin ev ev her çar tirbê me vay li qesra ser çixane. Êwa jikê wilo êwa jikê mesela Feyzullah Şanîşê hat kuştin û ez te dibêjim ê dala hatin kuştin û wilo bû. Niha îro hûn liv hatina? Na hevatina hevatina çi berberiyê. Em got belkî hûn liv hatibin navbera xwe de. Her kes kî îro îro dinya wilo têrî tişe bûye. Her kes kî hema li ser malkê xwe rûniştin hema a wilo. Lê feqet hîna fitne heye. Belê. Fitne pir e. Mesela wexta întixabê her kes kî mesela întixab dikin ji bo mixtariya gund ji bo falan ew ew ji xwe dixwazin em ji xwe dixwazin a wilo. Heta heta niha ka ê me bûn îsal Ev sala derbas bû vê cekê yekî ê miqabilî me ew ew. Wa wa qezenc kir. Wa qezenc kir erê. Belê Xalê Hecî mesel li gora emrê te te got 94 ez neşaşim ne lo emrê te 94 e maşallah. Erê. Ev 94 salî de ji te re çawa xuya dike yani ku tu bêjî tu bêjî te wele heyat ev e tê çi bêjî mesela heyat li gora te çi ye di 94 salî de. Bi Xwedê Heyat li gora te çi ye? Erê li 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 gora me gelekî me me vê Gelekî me me tade jî dît. Sê sê sala jî kê di vî welatê me de zat çênebû bi û û reqikê xwar û û ez te dibêjim teyrokê lê xist di vî welatê me de gelekî em perîşan bûn. Sê çar sala. Xweşî jî we dîtiye ma ne we hîç we xweşî jî dîtiye. Xweşî jî me dî. Zat pir bû, mesele hatin zehf bû. Îro îro ez û tu dijminê hevdû ne. Zadê te xelas dibû. Min çalê xwe çalê me zêd hebûn. Me vedikirin. Te yê raşta çewalê xwe ya bida zaroka xwe ya te yê bida pîreka xwe. Wê banya ser devê çalê danyana. Nedihatin digot hema yê daniya ser devê çalê. Me ew çewal da girtana. Kure me ev çewal ê kê ye? Ê gotana wela çewalê Remezan e. Me yê devê wî jî kê girê dana qinc ê barê ê bibirana. Heta 10 roja 20 roja hek pere dan dan nedan dima heta bênderê heta ku zadê xwe didan. Belê. Erê wî çaxê wilo bû. Belê vêca pirseke dî jî mesela li gora te insanê berê insanê îro kijan ji wan yekê maqûl bû, çêtir bû, baştir bû, mêrantî, insanetî li gora te? Wellahî gitibêjê insanê berê çêtir bû. Çima? Zanî çima? Soza didan eynî soz bû. Qedandina gidikirin eynî qedandin pir bû. Ez te dibêjim yanî çiqa tiştê ki tu bêjê yanî wexta çêtir bû ji ê niha ka. Ê niha ka dibê min dî û min nedî. Min kir û min nekir. Yanî marîfeta ê kevin însanê kevintir çêtir bû. Xwedê ji te razî çawa marîfeta ê kevn. Marîfeta ê kevn tiştkî zêde bû. De ez ji te re bêjim mesela rabûn û rûniştina wan a, ez ji te re bêjim qedandina wan a, ez ji te re bêjim ha ji gundê gundê kalkê we. Em dê Hesen Kêm Hema hat hat gundê me dala li wê derê va mala Mehmûd ke vê vê derê bavê wan a xweha xwe kuşt. Çima kuşt? Got Hesen Kêm Hema ew pev riştexilîn filan kirin axirê got bi hemle ye kuşt dişkeftê de. Xwe avêt xwe avêt cem bavê me. Bavê cem bavê min, mal cem bavê min. Bavê min ma go Hesen o go çi ye? Go ev tiştê hanê ez nikarim têxim bextê xwe ya te kirî ya te nekirî ya çilo yî ez nikarim. Lê feqet wekî dîtirê. Axir bavê min pêş texilî. Bavê min mezinê aîla xwe bû. Pêş texilî rabû du xwê du xwê Hesen ku hebûn. Navê yekê Delalê bû, navê yekê jê Nûrê bû. Rabûn Nûrê li li Ehmedê Mehmûdkê mar kirin. Liv anîn. Li erê ji bo lihevatinê. Û metka min xweha bavê min, bavê min got law got piştî ku te xwe li min girtiye metka min metka min xweha xwe li Hesenkê li Mihema mar kir. Erê. Erê. Heta heta dojikê vay li Kertwênê ne li wa dera ne xwe meror na nedan naskirin. Zar wê wê lawikî wê çêbû û mir û Hesen Kojikê mir û ew jî mir vêca evê dîtirê li ser navê wê qeydkirî bûn. Xwe di mero jî dernedixistin. Heta do ez û Evdirehîm û ew em pev re yek ji wan em pev re iştexilîn. Erê. Yani marîfeta berê baştir bû yani soza soz bû. Ebede, ebede, îro îro tu dibê ne wilo na. Ebede na, ebede. Marîfeta berê tiştî zêde bû. Mesela heywana te te pê co dikir mir. Erê. Û destê te destê te pere tune yî. Têva tena ya cem Evdirehîm ya cem Reda ya cem me wellahî heywana me miriyê. Dilê te çiatî ki pere cem wa hene. Qedandin dikirin yani. Erê digo ola 200 300 dora qejmer lazim e min ji xwe bidin. Bi heywankê ya bi gakî ya bi bergîlkî ya bi filankî wê bida wana û wê biçûna. Dijmin jî bûna yanî diqedandin. Rokê hewlo oda bavê min da girtî bû. Min dî zilam hatin axirê min dî yekî go go wextene go çî gola îro min ecêbik dît. Bavê min go xêr gidî. Go xwedê niha Ehmedê Mehmûdkî hat mala Hecî Mihemedê Bado. Vê êvarê hat. Divê cakê rihê bavê min bi Hecî Mihemed bû û Hecî Mihemed jî kê rehma Xwedê li miriye hazira lê bê. Xwediyê tivinga xwe bû, karî bû gi bi Huseyno gi ez gi bigota Huseyno ez tu dibê çi vî bikujî ê bigota terq û li ser daniya na. Bavê min got deng nekir, deng nekir. Ha 20 xeberkê me dî Hecî Mihemed hat. Selamu aleyk aleykum selam. Bavê min negot ez pê hisiya min ya filan ya bêvan. Got Huseyno got çi? Got kuro got naka Xwedê wekîlê te be na Ehmedê Mehmûd ke hatî cem mala me. Erê. Û got Xwedê şîva me kutil bû got got pîrekayê navê mencê bû got anîn li ber me danî me her du ka pevr xwar. Xweda xêrê gola hera ber gîlê min miriyê û Xwedê zati min pere nati bidê min. Got xwe. Bav hîn iştexalay devî bavê min got Xwedê bike ku te dabîye dê. Got welleh Seyno min dayê dê. Û welleh min bir heta bi devê hewzikê got min got çê got min got Hmedo got çi got min got heta bi vê derê bext bû ji vir wiha dê min got bi Xwedê ez havay hat giha devê deriyê xwe lê feqet ji vir wiha dê ez te rast bim Xwedê dê ti min gê ser te deynim. Ew qasî mêraniya berê hebû yanî. Got rabû Ma heta ku vê cakê bêna fere ji xwe re bergîl kir û ji xwe re filan kir û heta ku ferekê wina danît. Yanî qedandina berê pir bû Xwedê ji te razî. Xelê Hecî ev gotinê bav û kala ê got di aqilê te de hene têne bîra te mesela dikarî çenda ji me re bêjî çend gotinê bav û kala meseleyê wan heke wilo got şîret bibine şîret ji însana re gotinê bav û kala hene ê mesela Têne bîra te tiştî. Tê bîra min wilo ê ê galik malkê me em nekihanê de. Ê ku mesela dibêjin dibê mesela muhtemelen dibêjin dibê ne muhtemelen dibêjin ya dibê mesela gayê hewşê tehl e. Mesela ev iştaxilî ke kev nexweşî heye bav kala iştaxilî wilo têne bîra te. Are are zanê wexta gava Îştexaliyê wana mesela ez te bêjim şîret li hevdu dikirin û pevre çê dibûn kelîka gi mesela yanî dijminayî bû kelîka gi mesela biçûna deverkê bakira hevdu 4-5 zilam mesela raşta tivingê xwe û mesela pevre derketana biçûna mesela ez te bêjim Hek mesela li hevdu rast hatin hatin nehatin wê vegeriya bihata mala xwe. Ez te dibêjim îştexalî tune bû, mesela binfisikî tune bû, mesela nedigotin em çûne filan deverê, ev îştexalî mexalî dernediketin. Erê bêje ew têne bîra te wilo gotinê bav û kala têne bîra weke pişte weke gayê hewşê tehle çin têne bîra te mes çenda ji me re bêje. Ew jî ke ew jî ke mesela ji ber çi digotin geya hewşe tehlê. Na na min got ê got ke vênakê got têne bîra te hene. Ez fêm dikim. Belê. Ê ew ji bo çi digotin mesela îro dilê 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 te dixwest ji kurê ji kurê xwe re qîza mesela ciwamêrkî te gotan dilê we ser hevdu de bû. Mesela merevantiya we, dostaya we, wê ji hev re bigotana wellahî me divê gem herin mala filan kes biraxwetiya wî ne em bixwazin. Belê. Wê mesela çar zilam hevdu bigirtana lêxistan biçûna cêr biştexiliyana kêlîka ge mesela dilê we hevdu bigirtana wê bi kêf û bi eşq û filan û şêranî û hella û hella mesela dikirin û kêlîka ge bigotana Ji ber hevdu radibûn, ne qerebalix ne filan ne bêvan tune bû. Mesela dilê keçikê û xort tev de hebû wê hevdu birevandana. Dilê wan tev de tune bûna mesela deş hevdu diqeriyan. Usul usula wê na ev. Dengbêjiya te heye Xalê Hecê? Stra dengbêjiya te heye dikarê dengbêjîkê straneke tişkî ji me re bêje? Na diranê min ketin ez nikarim bêjim. Ew çaxê û ciwanê te hebû te carê digotin? Bi Xwedê bi Xwedê min digot ma ez bê min nedigot bi Xwedê. Qewlo dikarê em yekê ji me re tişkî. Diranê min diranê min bûyî taxim ez nema karim bêjim. Erê ez zanim bê tu çi dibêjê. Yani tu dê bistirîn welleh ez nema karim bêjim. Yani him him nefesa min mesela bêhna min çikê û him jî kê diran min ranê min ketine ez nema karim wilo bêjim. Belê. Xalê Hecî ji bo yê ku me temaşe dikin yê ku li me dimêzên bêjin. Wilo weke îştexalîke dawî wek şîretekê ne ne wek şîretekê tu li me kê û yê ku li me temaşe bikê. Mesela tu dixwazê çi bêjê û em ê goranekê me bernameyê programa xwe xilas bikin. Mesela niha em ê bil te dimêzên însan. Şîreta ge ez te bikim ev wexta gava ge mesela ez vê zirgeta me ez navê wan ji te re bêjim bê hev qas te çûn seferberlikê û hev qas te çûn filan dever ez karim vana ji te re bêjim ez Na na şîret e mesela ê ku me temaşe dikin ya ev însanê ku ê me mezên in. Mesela tu dixwazî çi ji wan bêjî em ê wilo xilas bikin programa xwe. Wekî şîretekê tu dixwazî çi ji însanan re bêjî? Ma em ê çi ji wan re bêjin? Çi bêje bêje serbestî. Erê wellahî ma berê berê me şîreta ge me li hevdu dikir. Îro ji ka mesela şîretkê li me bike. Mesela em ê ku li me temaşe dikin be şîretkê li wan bike. Mesela bê Çawa binime em çawa kin genc însanê dî ê mezin. Yani wilo tişkî got şîret ke li însana bike çi ye mesela? Şîreta ke li însana bike ez dibêjim mesela bera riya qenc bigirin, bera mesela ez te dibêjim li limêja xwe miqate bin, li mesela rojiya xwe miqate bin, li zarokê xwe miqate bin û bera serê me we hildayî bê, serê me ji ber we jî hildayî bê, bera mesela ez te dibêjim ji mêvana re bê mêvane qedrê mêvanê xwe bigirin. Û ez gelekî wî çaxî ji we memnûn dibim. Vay sê keçê min hene bi qender gişîretê gez li wa dikim. Bi Xwedê bi Xwedê bi gumana min ez bê ez bê reîsî cemhûr jî kê di meclîsê de hewqasî şîreta nikarê bike. Ê bêca ma em bêj ez va va tişta ez zanim ew ez karim bêjim. Ji xwe wa bêje em jî dibêjin wa bêje. Ha vay hema vay keça min miqabilî min e. Ez dibêjim wana ez bê bine lao Zarokê Evdirehîm bin wilo, ê dîtirê wilo, ê ê mesele ez te dibêjim ê birê te wilo, mesele lazim e ki tu li wan miqate bê, te ha ji wa hebê û bi qurba bi heyra bê. Yanî bine zarok dendik şekir têxe destê wa di kêfa wa tê, eşqa wan a tê. Mesele wa ew zarok wilo Mesela bê metkan be. Niha vay hinek zarwê zarwê birê wê hene. Kêlika gil telefonê dixwînê zaro nin biçûk in. A metqey, metqey ma te paraq kî bide min metqey. Kefatê. Ji ji metka xwe re dibêjin. A wilo mesela ev ev va şîreta wila ez li wan dikim lê wekî dîtinê. Û wila jî kê berê jî kê Remezan wila ez bê min ne distiran wila min stirand. Lê wila ez nema karim bistirînim. Tişt nabe me got gotkar bê te gotiba ne weke hatirekê mênê tişt nabe. Ez nema karim bistirînim. Êna min çikê dike û ez nema karim bistirînim. Belê. Êna xwe mala te ve ji bo vê reportajê ji bo vê çikê înşela weke xatireyekê jî bimênê ji her kesî re. Ser çavê me ji wir heta vê derê û wila ez te dibêjim mesela Asasê mesela asasê me wexta gava ke em omerkî ne. Em ne ne omerî ne jî ne koçekî ne jî kê û ne elîkî ne. Em omerkî ne. Mesela bav û kalê me omerkî ne û niha kal li Hedilê ji Hedilê niha hatine Hezexê. Em temam mesela em hevdû nas dikin û em hevdû em hevdû dibînin û ez te ha do pir Di vê taziya we de em du saetan pevr em pevr li devê derî şitexilîn. Ê baş ê mala te ve Xwedê ji te razî bê înşela weke xatirekê xweş mênê. Em va tişta na em va tişta zanin. Feqet tiştê ke em zanibin ez mesela ez dibêjim tiştê ke em nizanibin ez nikarim va derewa li hevdu bipêçim. Na heşê te ji xwe me ê ku zanibê ji me re bêje erê rast e. Kê bê? Belê. Ê mala te ava. A te ava tê bi ser çava ji wir heta vê derê û ez ser bêjim navê me jî kê vayî wilo yû vayî ye mesela em ser ez ser dibêjim û ez mesela kurê Huseyno Huseyno kurê Hecî Hecî kurê kurê Mûsa yê Mûsa kurê Elî Guhişkî yê ez ser bêjim Eliyê Nesebê heye ew jî û Li zarwê Hecî Huseyno yê. Ez ji te dibêjim Çelebî yê. Osman ê. Ez ji te dibêjim Evdê bû, Skender bû. Ev pênc kurê wî bûn. Ez ji te dibêjim keçê wî jî kê keçê wî jî kê çar çar pê çar pêncik in Şêrînê bû, Alya bû, Mengê bû, Fincê bû. Ev jî keçê wanan e. Ez va zanim. Bes e bes e mala te ve tu jî me te betlandî zêde xwe nebetlîne mala te ve Xwedê ji te razî bê. Ê Elî ê Elî hîna ez ji te bêjim ew jî ke ap kalkê min e. Navê cam Rewşê bû navê navê xaltika min ez ji te bêjim Hilwa bû. Mesela navê kurê wî na yek Silo bû, yek Mûsa bû, yek ez ji te Mehmûdo bû, yek Mihemed bû, yek Xelo bû, Xelîl bû. Ev ev vana ez zanim. Bes bes mala te zatên tiştê lazim ev bû ji me re. Tamam. Te başevanê nêje? Ez va tişta zanim. Mala te bes ev neke ji me re. Feqet wekî dîtirê. Belê. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe hêvîdar im weke xatireyekê xweş mênê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Kêfa me ji hev re tê heta kê. Xwedê ji te razî be. Em jî bi sohbete û bi ev agahiyê ku xalê Hecî dane me em kêfxweş bûn mala wî nekê ava. Lê çawa em. Em ji wan xweş in Xwedê pêxember jî ji wan xweş Xwedê ji te razî be ecmeîn Xwedê ji we razî be. Rehma Xwedê Heta berna. Rehma Xwedê li miriye hazira lê bê em diçûn me serê didan carê bavê te ji kêw. Belê. Ê wilo qismet heta heta wî çaxê ji kê me hevdû didît. Yani ew jî qedera Xwedê ye elhamdulillah. Arê bavo arê. Temaşevan hêja heta bernameyekî dî bên di xêr û xweşiyê de înşallah em ê careke dî jî di Şebamak TV de bernameya xwe dewam bikin înşallah. Wekî ditirê ji kêf Xwedê ez çûm heta bi Hezro, çûm heta bi Licê, ez çûm heta bi Hênî. Ez ji te re bêjim. Ev ji bo hevalê xwe yê qaçaxvan tu çûyî? Erê em Hemşeriyê te bûn yanî? Em pevre diçûn. Ez pê me hebû ez barê xwe bar dikir û min lê dixist ez em diçûn. Belê belê ev jî baş bû. Erê me dike karê dinyayê bû. Çar quruş pere gil ku dirê derdiket me. Belê. Me digot ev. Ne wek ê niha ka gula çavberoşî bûn. Me digot xwedo xwedo însanik bakê me bê werin werin filan îşî bikin. Vêca ê niha ka wilo çavberoş in hema ya ya dibê hema gepa wa devê wa dibê ya jî kê. Ê niha ka binê Remezan. Kerem ke. Pîrek zilama dikê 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 paşe. Belê. Pîrek zilama dûrî kerema hezret dikê ne tu tişt. Eynî wilo rast. Wexta serê pîrek wexta madê pîrekê xweş bê Zilam madî wî geş e, dilê wî dilê mêvanî wî xweş e, kêfa wa tê, kêfa mero tê, mero bi aş, bi kêf, mero ez ji te re bêjim tiştî mala mero biqede, mero li ber mêvanê xwe datîne, tiştî mero çêk dibe, mero qedrê mêvan qedrê mala xwe mero digire. Belê belê. Ca ê niha ka ev ê niha yê girabûnê. Aha berê qonax wilo dikin. Xwedê wekîlê min te bê nabe yek deriyê deriyê we veke. Aha roja ger çûm kinikê di di nav van qasa di min di do di do wilo me çî kirin bi Xwedê. Di do min wilo ecibandin. Erê. Û hişê min li wa pîreka hemiçka bû, min wilo ji xwe li wa dinirî. Min nirî gi radibin ser xwe rûniştin û filan û bêvan û bi Xwedê her du jî kê wilo di ser di ser wê xwarinê re diçûn û dihatin. Xizmeta însan dikirin. Erê willa. Ê de mala we ava bê kî bê mala we ava. Erê de vê cekê ê bi Xwedê bi Xwedê jî kê Baş tabîbê baş tabîbê ereba ji keb qewata Xwedê wek min nikarî nikarê bifikirî. Çima ez ser kursiyê xwe bûm û ez ji xwe dua difikirîm. Ê te temaşe dikir te li wan mêzand? Ez hewl ji xwe dua difikirîm min nerî bê çilo ne. Belê belê ser çawa. Çima madê wa xweş bû û bi kêf bûn bi eşq bûn ez ji te re bêjim. Tu wan nas dikî dikarî navê wan bêjî got. Tu wan nas bikî dikarî navê wan bêjî. Erê bi Xwedê her du ka jî ez nas dikim. Dikarî navê wan bêjî. Got lazim bê em ê dine ser weşanê lazim nebe em karin nedin jî. Bi Xwedê bi Xwedê ez her du ka nas dikim. Ê tamam xwe bira ew ji te re mêne xalê hecî bir ew nav ji te re dilê te de mênin. Tamam. Em ê programê xilas kin em ê qedên înşallah. Tamam hadê. Xwedê yek Xwedê yek jê kebaniya te bû û yek jê xweha te bû. Ê Xwedê ji te razî bê malê ava. Yek jê nezîra bû û yek jê pîreka te bû. Ê Xwedê ji te razî bê mala te ava. Min nizanîbû va ji me re çi xweş çêbû. Na na nê min nizanîbû tişkê halo çêbû va te te lê min zanî te temaşe kiriye mala te ava Xwedê ji te razî bê. Min zanîbû. Ne xwe li vê de em silavkê ji pîreka xwe re jî bişînin daxirin dilê wî jî xweş bê. Va Xelê Hecî jî ji te re silav vedişêne silavkê Xelê Hecî silavkê ji pîreka me bişîn da kêfa wê. Navê nake nûpel daye. Navê nake nûpel daye silavkê jê re bişîne. Nav lingê bê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Va Xelê Hecî ji wela wesfê te da mala te ve demekî te tişkî qenc kiriye. Çima hewle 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 di ber di ber wa firaxan diçûn û dihatin ji qed ji qedehek çay êdî tirê yeqîn nedikirin ki ki hema hewle xwe bidin çi bikin. Di rê bidin rê bidin hevdu. Baş e. Gelekî mala te Xelî Hecî wela sohbet kir xweş bû. Çiqat tişteqlê em dixwazin lê qeyd kirin lê bes e programa me yê xilas bê. Mala te ave em jî spasiyê xwe ji temaşa temaşevanê xwe re bikin û heta bernameyekê dî jî înşallah. A te jî ke sed carî pîroz bê ji Sax bê Xwedê ji te razî bê. Xwedê Teala çi zarokê we jî hebin Xwedê bihêlê ji we re. A ji me re dua bike xalê Hecî hema her daîm dua bike kêfa me tê înşallah. Xwedê Xwedê ola nezîra jî ke Xwedê nezîra ji ke dûrî tiştê gune ferqa wê û avê natîne. Xwedê ji te razî bê mala te ava. Wilo wilo ji ke ez ez. Ev ji te xerê te kêfa kêfa me jî yanî. Yanî ez wilo hij însanê ki sexî be ez wilo hijê dikim. Ez ji Xwedê re dibêjim. Belê. Lê wila însanê ki wilo çavgirtî bê rihê min ji wan çi. Ê mala te ava. Erqa min ji wan çi ebeden. Mala te ava. Temaşevanê jî em ê bername xwe bi dawî kin. Mênd xêrî xweşiyê de heta bernameyekî bi xatirê we ser sera û ser çava. Ka vê cekê law li me te.